Ez ê ji bavê Helebçe re bêjim, Kurd dibêjin birhê min şeh dike, çavê min kul dike. Eh, wateya wê bi çane. Belê. Ê ev wek mirov tê digihîje, wek şîrove jê re, wek ser nêta paqij e. Nêta wî ku qenciyê bi min bike, dibê xirabî yanî. Bê hemdî xwe. Çavê birhê min şeh dike, çavê min kul dike. Yanî tê wateya nû ser çi hatiye ekîd? Ji ber ev pend wek berê ku min ji bîra kir tişte bêjim. Her pendekê li ser bûyerekê hatiye jê re bûye wek navrokekê jê re. Mesela insanek heye xwestiye ku qenciyê vekî bike, qenciya wî bê hemdî wî dibê xirabî û hay ji xwe tune ye. Ez vê tê re dibînim. Baş, tirbe spî ye çi dibîne? Ez wiha lê fêm dikim tê digihîjim. Dema meriv arî meriv nakir, arî însana kir, karek ji wan re kir, xizmetek kir, qenciyek bi wa kir, Wa neêşêne cih nedîra. Qenciya xwe û li ser qenciya xwe bimênê vana neêşênê. Te ew xweşik kir, te birihê wî rast kirin ya te pora wî şikinî, nehêle ku zirar bigihê cihkî dî hay ji xwe heba guh bidiyê de. Bi wê wateyê ez fêm dikim. Wek yanî wek tiştek qenciyek biçûçik kir lê xerabiyek mezin kir. Ji ber ku birih ti pirsgirêkayê tune lê gava çav kul bike hebkî zor e. Belê ez bi wilo tê digihîjim.